Bajarekî bifikirin ku ji 5000 salan zêdetir dîroka wê heye. Bajarekî bifikirin ku bi sûr û bedenên xwe ji hemû cîhanê re bûye wek mînakek. Bajarekî bifikirin ku ji milyonan zêdetir ji Kurdan re bûye paytext. Gera welatê me li bajarê Amedê ye. Piştê Mekkeyê Mukerreme û Medîneyê Minewwere sehabeyên Îslamê herî zêde li bajarê Amedê medfûn in. 27 sehabe ku di dewra Hezretê Umer de di bin artêşa Eyaz bîn Xenem de hatin ji bo fetha bajarê Amedê, niha li vê derê medfûn in ku herî sereke sehabe ji wan kurê Xalid bîn Welîd, Suleyman bin Xalid bîn Welîd e. Tirba Suleyman bin Xalid bîn Welîd lê ne tenê ji bo xelkê bajarê Amedê, gelek kesên ku ji Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê têne vê derê, îlla dê serdana van 27 sehaban bikin û wisa derbas bin. Di hindek çavkariyan de ku jê re tê gotin Mewlana Xalidê Bexdadî û hindekî jê re dibêjin ku Mewlana Xalidê Şehrezorî ku hindekî çavkanî jî jê re dibêjin Mewlana Xalidê Zulcenaheyn di salnama xwe de dema ku behsa bajarê Amedê dike dibê bajarekî wisa ye ku dema wan lê geriyan Lingê we îllah li wargehekî yê di sehabeyê pêxemberê Îslamê dikeve. Di cîhanê de kêm bajêr hene ku du sembolên wan Ketiye lîsteya mîrateya Saziya Navdewletî UNESCOyê. Bajarê Amedê 2015 de du mizgînî stand yek ew bû ku baxçeyê wî yê Hewselê ku hûn dibînin 2000 sal e peyzaja xwe bi resenî muhefeze kiriye û parastiye heta roja me hatiye bi vê awayê xwe û her wisa bedena Amedê her wisa sûra bajarê Amedê ji aliyê Saziya Navdewletî UNESCOyê ve wek mîrateyên cîhanê hate pesendkirin. Yanî ev tê wateya ku niha du sembolên bajarê Amedê ji aliyê saziyekê navdewletî ve hatiye qebûlkirin û ev di paşerojê de potansiyelekî turîzmê gelek gelek zêde dê bi xwe re bîne. Sûra Amedê û baxçeyên Hewselê. Di mehên Remezanê de ji dergehê çiyê heta ber mizgefta mezin, mizgefta weliyan Ulu Camî, li vê derê Tu, tu yê reş, tu yê zer. Û wekê din ava sûsê ku jê re dibêjin abê heyat, abê heyat. Ji mêj ve li Diyarbekir oha digeriyana xiş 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 dengê tasê wan dihata. Mehên Remezanê de ev sembola vê derê ew in. Xalê min heva 45 sal e vê karê dike. 45 sal e vanê îş dike. 45 sal. Tu xortek çawa bû xort? Vay xort min bû, va çû hewon bazariyê zatê bira. Dana hîn extiyar oldu bir yere gitmek yok. Digo wextê ku ez ez xort bûm wek motora Ford bûm te ze kiriye na? Zemo. Ey ava sûsê difiroşe yekê bi nav û deng e ji re dibêjin xalê xalê Zaza. Li vê derê ava sûsê difiroşe ji bo berbangê ji bo şîva Remezanê were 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 bîne. Te diye a ev avê heyat ku dibêjin yanî ava heyatê ava jiyanê. Çawa ye xalo? Tamam xweş e na? Xweş e. Xweş e. Xweş e, xweş e, xweş e, xweş e. Ev çend sal e tu vê karê dikî qurban? Ay bû 40 sal, 42 sal. Ava sûsê ew jî difiroşe li vê aliyê jî hûn dibînin ku di nav ava cemidî de, di nav cemedê de, di nav vê qeşayê de vê avê difiroşe. Kokê wî bidime nîşanê we. Kokê ava sûsê ev e qotê wî li vê derê ye. Kekê delal. Yê xort vê derê tu yî. Ew 40 sal, ew 45 sal, tu çend sal li vê derê yî? 32 sal. Çend salî çima? 42 sal emrê min e. Te 10 salî dest bi îşê kiriye. 10 salî dest bi vê karê kiriye te. Qot e. Mêze mana Nişê çêdibe ka were. Were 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 bibîne. Mêze ya. Zana jê kirî mêze. Oh. Eva çiqa eva çiqa di nava vê avê de dibîne keko? An pir saet wî du saet. Di nav avê de dibîne? Geç du saet ava de. E piştî wî çi dibe? Piştî wî piştî wî dibe ev. Em ez biş em süzme dikir û davê Ka bide bide birê xwe. Bide birê xwe temaşevan ezîz sembola bajarê Amedê ku jê re dibêjin ava Sûsê avê heyat. Bajarê Amedê dema ku hate gotin bêguman du sosyolojiyên cuda dertêne pêşberî me. Yek sosyolojiya nav Sûrê yanî sosyolojiya nav kelha bajarê Amedê ku jê re tê gotin taxên Sûrê. Sosyolojiyekî din jî sosyolojiyeke nû ye ku piştê bajêr mezin bû, hewcehî çêbû û nav Sûrê, xelkê nav Sûrê derketin û çûn. Yanî sosyolojiya Dîcle Kentê. Di sosyolojiya Dîcle Kentê de ew reng û ew deng û bêhnên bajarê Amedê hêdî hêdî winda dibin. Lê li nav Sûrê ew çanda resen ya bajarê Amedê hê jî wek xwe ye. Yanî berhemên bajarê Amedê bihijmêre bihijmêre xilas nabe taybetiya wî û girîngiya wî. Yek berhema bi nav û deng jî Mizgefta Weliyan ne ku berê jê re digotana Mizgefta Weliyan lê niha dibêjin Ulu Camî jê re yanî mizgefta mezin yê bajarê Amedê ne tenê ji bo xelkê bajarê Amedê ji bo gelek misilmanan cihekî zor girîng e. Ji ber çi girîng e? Ji ber ku herêmê şerîfê pêncan tê qebûlkirin ku yek li Mekka Mukerreme ye, yek Mescid-i Nebewî ye, yek ku li Medîne ye, yê dinê Qudusa Şerîf e û piştî wî ê Emewiye ye, Mizgefta Emewiye yê Şamê ye û yê di pêncan jî Mizgefta Mezin a bajarê Amedê ye ku di dewra Hezretê Umer de artêşa Eyaz bîn Xenem ku hate li vê derê piştê Hezretê Umer, piştê serdama Hezretê Umer ev der kete destê Îslamê û ev der bû camî. Berê ku camî bû li vê derê destê Bîzansê de bû û ev dêr bû jê re dihate gotin Dêra Martoman. Û beriya ku dêr bû jî li vê derê perestgeh bû, perestgehê mecûsiyan bû li vê derê dihatana îbadetê xwe li vê derê dikirina. Bêguman di nav vê berhema dîrokî de tişta herî balkêş ev kaçmêra, ev saeta yê rojê ye ku bi tîşkê rojê û bi siya rojê tê zanîn ka nimêj dê kengê were kirin. Berhema bi nav û deng jî ji aliyê kurdekî Cizîrî ve hatiye çêkirin ku jê re tê gotin Îsmaîl Ebûlîz El Cezerî ku di warê sîbernetîkê û robotîk de gelek xebatên wî yê bêhempa hebû, wî çêkir û niha di nav hewşa mizgefta weliyan de ev jî cihê xwe digire. Wekû min got. Ne tenê kat ji mêra vê derê. Di her binê kevirê wî de dîrokekî veşartiye. Ev dîrok hem ji bo bîr û baweriya misilmanan û hem jî yê bîr û baweriyên cuda jî cihekî gelekî girîng e ku ev salane nêzê milyonekî însan têne vê derê, milyonekî geştyar têne vê derê û ziyareta vê derê dikin. Rawestgehekî yê geştyaran jî Xana Hesen Paşa ye ku Xana Hesen Paşa 500 sal emrê wê heye. Ji aliyê Hesen Paşa ve hatiye çêkirin ku Hesen Paşa waliyê bajarê Amedê bû di sala 1575 an de vê xanê dirust kir. Ev xan qederê 350 400 sal xizmeta yêt çûn hatinê kir, yêt rêwiyan kir, yêt mêvanan kir lê piştî wî kavil bû yanî bû afirê hespan vê derê bû axirê hespan. Lê Xana Hesen Paşa van salên dawî hate restore kirin niha gelekî xweş bi şêwaza stayla yêt xomaliyê bajarê Amedê hatiye dirust kirin. Kafeyên herî bi nav û deng û taştêfiroşên yek û li bajarê Amedê gelekî navdar in, li vê derê cihê xwe çêkirine û xelkên maweyê xwe li vê derê derbas dikin. Ji ber ku bi kevirê Qereçdaxê hatiye çêkirin, havînî gelekî hênik e. Xelk tên vê derê bêhna xwe didin. Rojê Remezan e, gelek kesên ku têne vê derê em bêjin seferî bin, çay û qehwê xwe vedixwin û yê ku bi rojî bin jî li vê derê bêhna xwe didin heta ku melayê mexrebê got Allahu Ekber. Ji melayê Mexrebê re hindik ma li bajarê Amedê niha heyecan, kelecan hêdî hêdî zêde dibe. Em niha jî tiştekî balkêşê Diyarbekir. Ku nav û dengê xwe li hemû cîhanê belav kiriye. Ez behsa çi dikim? Behsa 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 kezebê dikim. Kebaba kezebê yanî ciger. Yek ji yekê hez dike dibe cigerim yanî cigera min. Hey dibê min cigera te xarî. Bajarê Amedê bi vê bilind bûye. Deqekî ecele neke Mihemed Mihemed. Birçî bûye me ecele dike. Min got çi min got Diyarbekir dema ku te li çarşiyê ba kir te got Mihemed hey! Dey hebdê li te binêrin çawa Ebûze çawa Şêxmûz eva jî Mihemed. Mihemed çawa tu baş î înşallah birayê min. Tu hostayê cigerê kezebê yî. Niha li Diyarbekir bi nav û deng e ev kezeb. Ê berxa eger ê berxa nebe na tama wî nîne û nabe cigera Diyarbekir yanî cigera Amedê yanî kezeba Amedê. Divê dûv jî bikeve navê ne ev dûv e. Ev ê di arê de dûv e. Yanî dûv e yê donê donê dûvê ye. De Mihemed de lêke ka. Terbiya xwe lêke. Baş çêke agirê xwe jî veke hinekî. Oh Mihemed yanî agir agir e ji xwe ne hewce ku ez bijîm wela va ji dara gwîzê ye ji dara kizwanê ye ne agir agir e yanî. Agir e te danî serê û Mihemed hêdî hêdî Cîgerê xwe danî serê ew kêliya ewil ew xweleka ewil dipijîne. Niha Min bipirse di serbest. Niha Sınırsız. Mirovekî dixwaze ku bibe ostayê cîgerê. Çi xislet tê de hebe? Yanî divê ku agir baş bizan be, sinetê birîn. Vî îşa îşê pif noqtasî ye. Pif noqtasiya vî spesiyal e, spesiyala wî jî di destê me de ye. Em dizanin her kes nizane. Em spesiyala xwe açiq ne nikarin ji her kesî re biparêzin. Ez dibêm bo pif pif. He pif noqta ye viya. Ez dibêm qey tu pif dikî. Na ev ya spesiyel e. Spesiyel e her kesin bî pif bî sir noqtasî wardir. Yani ê te ne pif e ne? Na ev ê me jî pif e. He pif em pif nakin êkê ama mesela viya geret qisix ateş da bipije. Navê te çi bû? Navê min Nafîs e. Nafîs. Nafîs biya min hine pif dikê. Formulekî destê me de heye lê belê em nabêjin ji kesî re. Em nikarin bêjin. Eger ku em ji kesî re bêjin ferqa me û xelkê nabîne. Em nikarin nan bixwin. Erê Xwedê Nafîs. Di got bizde olan bî baş qasında olmayandır. Em cîgerê xwe hema pif noqtasiya û hema awakrî ji te re ew bikim. Cîgerê me de yağ tune. Em îneden îplixe yağê ku di cîger de ye wî damarê ku di cîger de em hemû kompîle derdixin. Win damarê wî jî sinêrê wî jî jê Em vedikin. kompîle derdixin ez hema vî pif noqtasiya wî ji birayê xwe re bivêjim. Al benî yê benî. Çîkolata. Û tiştekî din temaşevan ezîz Nafîs Nafîs medh û senayê cîgerê dide lê belê pif noqte ku ew dibêje Nafîs pif dike lê ez ê pif noqtekê ji we re bêjim. Tamam serçavê min. Ew jî mezeya wî ye salata wî ye. Ha ev pîvaza ku bi salçe bi rûnê bi donê û ew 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 salça yanî ew salata î eciqandî her wisa ew pîvaz û keska î yê di nav hev de ev bacanê yê bacanê resen filfilê ev bîberê qelandî û ev nanê bi don ev nanê bi don ev nanê bi don formulekî jî yek parçekî formulê jî ev e. Teqrîben 5-6 deqe kezeba bajarê Amedê eva çêbû hate ser Nanê xwe û ji vir pê de ji vir pê de hate yê xwarinê Mihemed of şîşê xwe jî jê kişand yek du do sisê çar şîşê xwe eva dibe porsiyonekî ne? Ev porsiyon ya rast. Îja temaşevanên ezîz heger rêya we bi aliyê bajarê Amedê de ket ne hewceye ku ez bêjim we pirs kir ji nas û dost û xizm û cîranê xwe we got em ê çi bixwin dê miheqeq berê we bidine kezeb firoşekî ciger firoşekî bi vê awê ez hatim dawiya bernama xwe Heta xelekekî din bînit xêr û xweşiyê de, dema we xweş, dilê we geş.